ورن زارك نوهن ورن حسبك آوي نصبكن ونجوي برحسبكن في حسبك هركو شيرين ورن زارك نوهن ورن حسبك آوي نصبكن ونجوي برحسبكن في حسبك هركو شيرين من بطاويل دارستاني بلاويل لستكو سيراني ورنزاروك نودي لاني ورنزاروك نودي لاني باي هسبكي آبي هاتا للسر صحني هسبكي آبي gelek ispas. Ava, ez dest pê dikim. Baş e. Şûtek bu ez bike avê. Ev şûtek baş bû. İja kal vê binere. Te qezij ez bike avê. Hey tu, ev gûza min a hindê a baş bû. Êdî tu tasên tê şorbeyê pir baş hene. Ez ê vê ji te re nehêlim. Tu. Binere ez bike avê ev ji bo me herdiyane. Wey, vê xwendina ji bo rojbûna moliyê ye. Pir baş e. Weldarstanê lîstikên holbûnê ve şarta ku te û serbazek jî tê. Pir baş e. Qiyametek kek û qeşîr û bîstîtilan lîmonata. Hey. Ez diçim beşdayana jî dibêjim. Na. Te gûza min a hindê eciqand. Te ew bi xwe eciqand. Min ne eciqand. û kêfa min qet ji xapandinê re nayê. Lê Ronald, hew me ji xwe re dilîst. Sibê çert û rabûyî, rûzên hindê ê mayî jî bîne yan na? Yan na jî çi? Ez zanim ez ê çi bikim ji te. Ew gûzên min ên dawî ne. Ji bo ez wan berhev bikim, pir wextê min çû. Sibê lawikê poz bilind. Ana ez an zê çi bikim. Ana çi? Tevî ji bîr bikî. Di çente de Spartaka mamoste dayî hebû. Em ê hinekî mamostê biçûk biqeherînin, ne wisa? Haydi Ronald. Kam herin. Hatim. Here ji vir, çav soru. Bi xatirê te ez bike avî. Ah tesî, îcazê çi bikim? Merak neke ez ê alîkariya te bikim. Na, ez qala gergedan Ronald dikim. Hey, sibê min zevtka wê min bike nanik. Tamam. Min qebûl nekir ku ez gûzên xwe yê hindê bidim wî. Tamam. Ez jî ji Ronald bawer nakim. Erê belkî jî wîsa ye. Lê em naxwazin rîskekê bigirin. Tu naxwazî ez bi çavê wermandî herim partiya moliyê, ne wisa? Ev tu çi dikî? Ez di çend gihayên mezeloqî dikerim. Avaya li virin. Wî pir baş e. Tesî, em qet çî... Ji min bawer ke û bêdeng be. Edî tu dikarî bibêjî ez nexweşim û ez nikarim biçim dibistanê dibe ez zimal bim. Ev dişibin nîşanên tagirtinê. Qaysibê ez mecbûrim biçim dibistanê. Na, ne mecbûrî. Divê te îstirahet bikî. û êvarê ji xenî şorbê divê te ti tiştekî nexwî. Xanimê, haydi derve. Wê birê te heftakê di qarantînayê de be. Qet nêzîkê wî nebe. Tev heftakê? Vê partiya moliyê sibê ye. Mixabin, em nikarin vê nîqaş bikin. Ew nikare here partiye.
کالو هی او خل نخوشیه دینه اوش پارتیه ببینه و هی راستیه ببیشه مجبور ایجاب چه دوستانه او راستی گردن رونالد بره و دوی دست خوشوان گوزن هنده که به مهان دابو هف بشو بته دبه روشه دم چی بکن دەبێت دەفش دەرەوە نەخۆشیە بەردە لە گۆری تەجربێ من ji bo em ji heqê vê zilmê derkevin divê em li hember wan derkevin têdirojbûna moliyê de çi diyariyê wê من bike تگو بلکه از شوه تشتکی چیکم fikrek baş e tûnekî alîkariyê dixwazî na bêhava û wînekî rake jor tu naçî xwe pêşandanê Cana min ez dikarim hinek turtaya de jî bixwim? Dayı ji bo min hinekî bêle. Ev ne heqe? Ha? هسپکی آوی Oh, merhaba Tesi. Planeme bir kere hat ne olsa? مراق نکه پلانت من آدنه هیه براستی پلانه که کچکر شرد وی Çi bikin şu an tıştan kişi? از جوته که هسپکی آوی چیکم Tu ne karı jimin ra hinek xwarina xweş bînî? Ez ji birçînan dikim bimirim. Diya min hew şorbê dide min. اره بنر من شخوارنا خواه هنه کلیچین به موز و شارتیه از اوه باوشیم Na, ez dikarim wê zeft bikim. Bisekin. Tesi, tu derve çi dikî? از هرم سریع کل کار که خوخینم دایه آماده ای؟ Tê xeserê çengelê. تمام Tesi, Ha? ma tu hê nesî? خاطره ته دایه امه هف ببینن Berbaş. Tamam çend heb balon hinek mezelok çend perçe rojname û boyax به ترتش تمامه کالو Ez dibêm Rastî qey jî. erê kêfa min ji vê rehat ji bo partiya moliyê cêwîkê hespê avî çêkirin fikreke pir baş e تمام؟ Temam ev pir baş e lê ez nikarim heman tiştî ji bo van deqên sor bibêjim ev ez dibêm qey dişibî yekî ku ez nas dikim کالو ما قیت نبی خون نسناکی امه هسپکی آوی بخویه Wow! Wele hîn wê molî matmayî اره bibîne تذکاری بیش با من حیاس بده اوضاع خیاب چکته و شری هسپکی آوی تو آماده ای؟ Erê? نه خوشک بکشینه و تخ ناو لبینه خواه عجله بکه ایجاد داکه بخواره Kêfa min ji bilindiyê re nayê. حوزت تنه بکه Ah! هایده امسو هرن Haydi zarokno, vakti beşer Türkiye. بخوشی Ev kî ye? Hey tu bixwazî ez ê berê biçim. Oo, Ronald, tu serketî? Ez ê heya bîsta bijmêrim. û paşî ez ê li dû te werim. Haydi em biçin. Yek, du do, sisê. Tu amade bijî, ne amade bijî ez tên. Te nerevî. Bijî ez ê te bigirim. Ne? Awa ye. Tamam, kanî û gûza min a hindê. Gûzên hindê li malê ne? Hinge tu biçî wan bînî vir ew ê baş be. û bilezîne poz bilindê heram. هی تو بکداد چی؟ Ez diçim gûzê xwe bînim. Hey ez neynim evê min zevt ke. هایده هسپکی آوی بنر تنه او چاف سوره که
Tu بترسي دبيت الهمبر ويرابي هكا توصانكي اوي حياة وحياة زلميلة Ez تبكي dikarim li hember wî derkevim. زانم تتكاري ذا بكي Tamam, ez ê biceribînim. ها Çi? Mahîn tu neçûyî ha? Erê, ez neçûme. Ez naçim jî. û ez tu gûz muzan jî nadim te çavsorê pîs. Kero, eş te zanim. Tu bisekine. براستی جی تایه دكارم ذا بيجم دايك Na tesî müsaade bike. Giş bela min bû. Ez tirsonekî hanê me. û ez ji Ronald direviyam. تمام چما وی حیا نه مثلا جمرا نگو Ji ber ku of nizanim devê min ketibû te bi rastî jî. مراق نکه کرین از هرم بدیا ویرا باخم Na dayê neçe. Êdî ez ê ji wî netirsim. Divê ez bi mêranî li hember wî derkevim. Hey Ronald. Hey tu dixwazî min bigirî. Were vir û min bigire. Kero, ez te zanim tu bisekine. Na Ronald ez li هاي virim. لبري Na Ronald ez li virim. ودي جواب خودی بلا من الزمره Te zarokno. Min ji vir derxînin ji bo Xwedê. Hew me bu hespikê avê zed kira. Çi? Cêwîkê hespikê avî. Tamam, yek, du, sê, şînin. Saxbî, tişpênay. Tu dixwazî lîstika gûzê hindê bilîzî? Niha tu dixwazî kîşanê bineqîn.